Armanca me em îro li vir kom bûyna, em meşekê dest pê kin. Em şer naxwazin. Em wekheviyê dixwazin, em biratiyê dixwazin. Em dibêjin wan îxsîrê li destê wan de, wan birîndarên me êdî ya beşê berdin bê mişakil û bê şer. Em hêvî dikin bê şer û mişakil bê, em şer naxwazin. Hûn mehneyne me re bigine şer, em şer nakin, em em daxwaziya birîndarê xwe dikin, a êxsîrê xwe dikin, we êxsîr girtîne destê xwe, zû wext berdin û me çi mişakil nabên wed'ê Şingal çend wed'ê ê Iraqê hemû xweştir e, wan dibê ne aramî Şingal de çêbibê, wan dibê şer çêbibê, em şer naxwazin. Em hîvîna vî van mişakila bisekinîn û van lîstokê xwe siyasî bisekinînin û birîndarê me berdin û êxsîrê me li destê wan de berdin. Ciwanê Êzidî li ber xwe didin. Xwe ji tinebûnê xwe ava kirin, xwe kirina hebûn, xwe kirina artêş li ber çi li ber axa xwe bisekinin û careke dî ev dijminê hov, ev DAIŞ'ê hov neyê keçik û jinê me neba, neyê êrîşî ser me neka, mal û milkê me neba û em li ser axa xwe ne, em neçûne şerêyekî ji ber wê kê ciwanê me digirê. Bila ciwanê me berdê û em li ser axa xwe ne û em neçûne şerê kesî û em nem şerê kesî dikin. Bila nekeve bê siyaseta xwe vê lîstoka xwe biterikînin û betal bikin. Bijî berxwedana YBŞ'ê! Bijî berxwedana YBŞ'ê! Bijî berxwedana Şingalê! Bijî berxwedana Şingalê! Bijî berxwedana Şingalê! Bijî berxwedana Şingalê! Êzîdxan yeka yeka hol hola tawşî meleka. Êzîdxan yeka yeka hol hola tawşî meleka. Bimre xiyanet! Bimre xiyanet! Bijî edalet! Bijî edalet! Bijî berxwedana Şingalê! Bijî berxwedana Şingalê! Bijî berxwedana YBŞ'ê! Em hatîne me got me meşeke çêkin ji ber zarokên miletê Êzidî pênc zarokên wan bêsûc destê hikûmeta Iraqê de ne û me divê bi zûtirîn dem zarokên me bê meşakil bêne berdanê û me dem em şêr dixwazin em em jî miletê Êzidî em jî li Iraqê de ne em Şingal de ne axa a Iraqê ya me axa xwe parastiye zarokên me parastina me dikin. Her nexel wê mişkîlikê nêv miletê Êzidî de derînin û bê sûc wê hineka birîndar kin wê hina wê çin bi ser wê birîndarkirinê jî de wê girin û qeweta xwe dikêşin û ev dînikî nabihorê niha niha niza niza çi talbên me dikin. Hikûmeta Iraqê çi talbên me dike? Ne me şerê wan kiriye, me axa xwe parastiye, me Iraq parastiye. Zarokên me li Şingal de şehîd ketîne, birîndar bûyîne, berxwedanî kirîne. Me divî bi zûtirîn dem bê mişkîlê Iraq zarokên me berde û tiştekî meşakila çê nekin û tiştekî bê qanûn e bi miletê Êzidî re dikin. Niha cakê bila bêjin çi talba wan li miletê Êzidî ye. Bila tiştekî bêjin, bêjin we we meşakil ji me re çêkirîne, bêjin we we rêyek li me girtiye ew rêya rêya li me digirin. Rêya li me digirin nahêlin meşeke xwe çêkin, nahêlin em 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 karê meşînê çend roj e hîşka zarokên me girtîne bi ser hevgê de rêya jî li me digirin. Em dixwazin zarokên me berdin bê bê meşakil û û heka wan meşakil divên ya başiya xadire jî şi û em jî piştevaniya zarokê dixwîne û me vê zû zarokên me bêne berdanê bê meşakil meşakil mezin nebê li Iraqê de heka şerik çêbû şerikî mezin wê li Iraqê de çêbê ne li vê derê bi tenê li Iraqê hemûyê de wê bela bê şer. Pê.